Belê bi taybetî jî Kirîstiyanên li deşta Nîneweyê li Mûsilê bi aloziyên mezin re ber bi çav tên. Vê rewşê em dê li gel Heysem Pîtrûs kesayetiyê Kirîstiyan ji Duhokê bigirin dest. Silav bo te birêz Pîtrûs. Destpêkê de dixwazim bizanibim yanî ew aloziyên, arîşeyên mezin ku Kirîstiyan ber bi çav tên li deşta Nîneweyê çi ne birêz Pîtrûs? Belê. Roj baştir mamosta. Rastî piştî kontrolkirina an ku şerê DAIŞ li Mîsil û rizgarkirina Mîsil û taybet deşta Mîsil ji bin terorîstê DAIŞ a me got yanî me sopasê Xwedê û me got şukrê bo Xwedê dikin dê xelkê me careka dî zivirte ser milk û emlakê xwe û jiyana xwe birêve bed. Bes bedaxewe piştî rizgarkirina Mîsil ji DAIŞ û deşta Mîsil me DAIŞekî dî bi xêr reng bi xêr şikil hate wêrê. Ev ev Heşdî Şe'bî ev Heşdî Şe'bî hate wêrê. Em nizanin çawa hat, bi çirêk hat û boçî hat û merem çi ye. Du mehekê ev e ev e ev e deh sal e yanî ev e heşt sal e heta deh sal e me dît ev e meremekê çolkirina an ku wêrankirina xelkê me neşte ser milk û emlakê xwe li deşta Mîsil. Keko bizanî bo zanîn berê şerê DAIŞ 300,000 nifûs Mesîhî, Kildanî, Siryanî el deşta Mîd Neynewa hebî li Mîsil. Noke, noke xelkê me hemî ew xelkê hewe jî hewe îşaret pê kirî ser Tilkêfê ye, Hemdaniyê ye, Bartala ye, ev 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 cihê he bin kontrola Hecd Şe'bî xelkê me nezivirî û newêrit û bawerê nîne bi hikmeta wêrê çunku hendekê dî te'dayekê xêr şikir li ser wa tête kirin. Heta Tilisxufê, Elqoş û Tilisxufê pêşmerge li wêrê kontrol in, xelkê me hemî bi xêzan ve zivirîn. Besre xêdî Tilkêfê ev e 20 deqe ji dihokê Tilkêfê bila xelkê me bizivirit. Bawerê nîne bizivirit. Çunku bawer bi wê hikmeta li wêrê bo emniyata wêrê bo te'dayê li xelkê diket bi şiklekê dî bi rengekî Birêz Pîtros yanî Birêz Pîtros ev ev Birêz Pîtros ev aliyên ku tu dibêjê bi taybetî Heşda Şe'bî yanî dixwaze demografiya deverê biguherîne naxwaze Krîstiyan vegerin ser cih û warên xwe ewleyiya deverê têk birine çi ne metirsiyên Ku Heşda Şe'bî û ew aliyên ku tu bi nav dikê êrîşî pêkhateya Krîstiyan dikin, çi aloziyan bo wan derdixin? Mamosta bo bo nemûnekê ez êk nemûne bo te înim. Fermo. Me'qûl e, me'qûl e. Qesa me'qûl e ba deverekê xir mesîhî bin. Deverekê li deşta Mîsil kerem ke evel Bartella û til evê dî rexê dî medresekê li wêrê bête avakirin Medresetil Îmam el Xumeynî. Eve çi merem pê heye? Eceben me wek wek Kildanî, Siryanî, Aşûrî li deverê me hezaratê navê dîrokê tayîn. Yanî medresekê dî navî keye Îmam el Xumeynî. Ewe merema wî çi ye? Merema wî mantaqê şî xelkê me nemîte wêrê, wêrê çol ken, bi taybet qibel ew Reyan Kildanî û cemaat xwe li wêrê. Yanî gelek gelek van domahîka elesas Reyanê Kildanî xelkê deşta Mîsir ku bo xwe kom ketin. Bes bi doxewe neşêt sed kesêt mesîhî gel xwe bikete Heşdî Şe'bî. 100 kes. Û noke heker em sehkena deşta Mîsil li mantaqê 150,000 nifûs lê diheyn, êkî sedê yanî êkî sedê 150,000 a 150 kes li wêrê gel bin nîne. Çunku zanên teedayîn lê te kirin, xelkê me bi şiklekê bi rengekê ji ber hindê Xelkê me bawerî bi wan nîne, zivirin û ji berê evloke jî hewa hewa bi xwe îşaret kir ehzabê me. Kenayîsê me Kildanî Siryan Aşûrî seredana Bexda kir hewl dan belkî tensîqekî hebit navbeyna Bexda û Hewlêrê ev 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 grûpê te nemîne li manteqê xelkê me wesyan heta nûke Çiku em mesîhî me neçûne kampa da li Duhokê, li Enkawa xaneyê xwe bo xwe îcar kirîn. Zehmet karê xwe birêve benê yanî heta kengê û çi reng. Vê spêrî jî me hindek îşare de bo hindek kanalê dan. Rastî spê rexekê şerê pkk û gundên me nav Berwariya. Rexekê li xarê şerê Hecî Şe'bî û xelkê me. Xelkê me kî xelkê me kî ve biçit? Westiyan xelkê me Yani kek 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 Heysem kek Heysem wisa derdikeve ku li gelek cihan mixabinî ve ku aliyekî ku xwe weke Krîstiyan bi nav dike lê li hemberê berjewendiyên pêkhateya Krîstiyan tevdigere û bi xwe jî Dibê astengî ku Krîstiyan bikarin vegerin. Yanî ez wisa fêm dikim ji axaftina te ev partiya ku xwe weke partiyekê Krîstiyan bi nav dike. Fermo. Belê keko Reyan Kildanî wek min ez jî Kildanî me. Belê. Reyan Kildanî Kasolîk ye wek kenîsê Kasolîk e. Ez jî Kasolîk im. Bes cudahiyekê ferqekî hey. Xelkê me wextê tête diwekê arîşek hebit, şolek hebit em harîkarî xelko xwe dikin. Û û Kurdistan bi we dergewa vekiriye. Reyan Kildanî deh nefer mesîhî gel nînê Kildaniya û dijî Kildaniya şol ket. Û dijî xelkê menteqê şol ketin. Ev çendîn car e yanî me gihandine me gihandine desthilatê Iraqê û dewletê zilhêz jî bo malûmat e keko yanî bo heta bo wextê Papa Fatîkan hate manteqê jî me îşaret pê kir. Ev dewletê Fransa û Almanya û Amerîka ev dewlet zilhêz jî me îşaret pê kir. Me muşkîlekê hey gel Hecî Şe'bî ev ê dihe vên manteqê Şîe bête kirin. Em ne şîe ne, em mesîhî ne. Me şilibwa nînin. Şîe bila çinê rexê xwe rizgar ke me şilibwa nînin. Ji ber hindê ew bî berê noke jî û noke jî xelkê me û ew hindek cara wexte em gem êlkê du nînin ehzaba an an kenaîsê me daxwaza me ew e Pêşmerge çite sinûrê deşta Mîsil heta serê Mîsil da xelkê me şêt Şêt çite nav milk û emlakê xwe, şêt karê xwe bikete wêrê. Çunku bawerê hikûmeta bawerê di Heşdê Şe'bê nîne û newêre biçit. Yanî dê te kuştinê. Kek Heysem soza Kek Heysem Kek Heysem soza Mihemed Şîa Sûdanî Serokwezîrê Iraqê çi bû ji bo va gazindên ku cenabê te dike û ew ew şanda Krîstiyan ku çûbû Bexdayê jî soza wî çi bû? Ew ew kenaîsê me çûne Bexda û gel gel Serokwezîrê Iraqê niştîn. Ew êk gazinde sadat gazinde ma gihandina we û ev gazinde ne noke ye kevn e jî. Yanî em ji ber hindê noke em zextekê ser Iraqê jî dikin. Şên belkî belkî yanî ew heşda ji deşta Mîsil bi retibeta Mîsil bi xwe xelkê me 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 jî pêşmergeyê teyn, me jî heresê teyn devera şên dîfa'ê ji xwe dikin. Bes ew şert hikûmet piştevan bin. Ev ê ha Hecî Şe'bî hikûmeta Iraqê piştevanî wî ye. Hikûmeta Îranê piştevanî ye. Ji ber hindî xelkê me neşê tişte wêrê şerî biketin. Belê. Gelek spas bo te birêz Heysem Pîtros. Belê. Daxwaza me jî ew e da şêt. Belê. Belê. Spas bo te birêz Heysem.